Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato. Dema we xweş be bînerên hêja bernameyeke din şeva hicranê, şevên Amûdê, şevên hevdîtinê, şevên li xwe mikurhatinê, şevên helbestê. Mêvanê min yê vê bernameyê helbestvanê Kurd Ebdselam Xoce, tu bi xêr hatî ser sala ser çava. Spas, tu jî bi xêr hatî yê bajarê xwe. Xêrdar bi Rebbî, ji xwe berê jî hayê me ji hev heyî. Me helbestên hev xwendine. Kêfa min pir tê yanî li Amûdê ji xwe bi taybetî ku ez pêrgî xortên yanî ez ji gor xwe zê bêm xortên ha nizam tu çawa li xwe dinerî şêm jê tune ye. Em bêjin ji derveyî xortan yê jî em bêjin tecrûbeyên ku êdî li Amûdê dest pê dikin, berfireh dibin, hewl didin li xwe bigerin, zimanên xwe, rengên xwe, derdên xwe, hesretên xwe, hemî tiştên xwe bibêjin di wê çarçoveyê de. Yanî bi rastî ez nizam zê çawa kêfa kêfxweşiya xwe derbibirim. Bi her hal pirsa kurmancî jî pirsek e. Piştî em bibêjin xwendinê û perwerdeyiyê û erebî û helbesta erebî û nivîsandina bi erebî û hema jiyana bi erebî îca wer derbasî em bêjin vê ev ê çi bêjim vê pirsgirêkê bibe. Pirsgirêka bi kurdî nivîsandinê. Îca em ê jî hêdî hêdî ji xwe re wilo di vê germê de em ê kal bêjim ê sebra xwe bînin ro vê şevê wilo dereng gavên pêşî baş tên bîra te ji ku hatin. Eger em bêjin tesîr jî. Belê. Bi rastî ez wek Ebdselam Xoce An ne wek Ebdselam Xoce, wek her mirovekî li Amûdê. Dema ku zarok ji dayika xwe çêdibe, dê û bavê wî di guhê wî de azan didin. Jê re dibêjin Xweda Rebê te yê, pêxember pêxemberê te yê, Kabe qubla te yê, di guhê wî de azan didin. Lê Amûdî ez ê min qey ne ev ji wan re tê gotin. Ez dibêjim ji wan re dibêjin tê helbestvan be. Tê bi êş be, tê bi derd be. Ez ji biçûkanî de ez kêfa me ji helbestê re dihat bi rastî. Kurdî, erebî wek Kurdî. Aha, bêj. Taybet bi Kurdî. Belê. Ji biçûkanî de ez di koma de bûm. Min di koma serxwebûn de kar dikir. Û ji min re omîd bû ku rojê ji roja ez li ser textê hovkê bisekinim û ez helbesta bêjim. Û ew daxwazan pêk hat, ew hêviyan pêk hat. Ez neh sala bûm spîkerê Koma Serxwebûn û min helbest digotin. Bêguman jî çi helbestvanê heye wê bandorek lê hebe. Kêfa min Salih Heydor dihat, ji Eda Eywir dihat. Seydayê Cigerxwîn, Tîrêj, bêtir wilo evana wilo min Tesîra xwe kirin. Min ji wan hez dikir û bandora wan li ser min hebû. Lê bi xwe me wek gava min helbest nivîsand min fedî dikir. Min newêrî û derxistivana. Erke ku ez navna jî bidim diyarkirin Yasîn Hisên hebû, Arşek Baravî. Ewana piştgir bûn ji min re. Amûdî tiştek di Amûdê de heye zanim ew helbestvana çê dikin. Yanî me fedî dikir ez helbesta bixwînim wan dihat semînar ji min re çê dikirin, şevhêr çê dikirin. Digot fedî nek helbestê xwe bêj. Pelê germ dikirin. Xweş in, helbestê xweş in. Fe ew bûn ê ku piştgiriya min kirin û hiştin ku ez îro rojî ez bêm bi te jî rûnê. Hewldanên pêşî çawa dest pê dikin di baweriya te de? Wek nivîsandin ha tên bîra te? Bi çi dest pê kir? Li ku dest pê kir? Sedem çi bû? Bi rastî. Yanî em nabêjin helbesta yekemîn lê di wê qonaxê de. Belê. Ez dibêjim, nizanim hertim ez dibêjim vêna. Taybetîk Amûdê heye. Ez Libnanê bûm, ez ne mezin bûm jî, min nameyek ji bavê xwe re şand. Got ya bo bavê me leyê. Min got ya bo heyv ew heyv e. Ez bi qî Xwedê Teala ji xêrî vê heyvê çênekirî lê çima naşibe heyva Amûdê? Cadeyên Amûdê, xaniyên wê, ew bi xwe wilo hest dida me ku ez helbestê binivîsînim. Ez dibêjim ji ber ez Amûdî bûm, ji ber ku ez Amûdî bûm, hişt ku ku ez gava pêşî bavêjim û piraniya helbestê min jî tu dibîne cana xor dibe, tikrar dibe, lê çi helbesta heyî divê ez navê Amûdê tê de tê de bêjim. Ez min ji Amûdê ez intilaq bûm û min ji Amûdê nivîsand. Helbesta pêşî li ku bû? Li Lubnanê bû? Na. Ya na? Na, li dîs li Amûdê bû. Li Amûdê bû. Li Amûdê bû. Helbesta klasîk bû. Klasîk nivîsand. Yanî em bêjin bi mebesta çi ji bo stranekê û ji bo te ji xwe re nivîsand wek şair te bixwaz xwe terh bikî yan? Na bi xwedê min ji xwe re nivîsand. Wilo min hewldanek bû. Xorta lê nerî, Salih Heydo lê nerî. Kêfa yê gilkî hat. Keniya go go tu teqlîda min dike. Eyn wilo jî go. Ê min go wallah va min şorlo nivîsandî ez jî rayê te dixwazim go pir baş e û berdewam be. Lê dema wî helbestê çûyî yanî dema wî helbestê çû. Û bi heman şêwazî te berdewam kir hetanî demekê bi wî şêwazî ha Belê me ak dibê dema wî çû. Belê. Demek baş wek min da diyarkirin jî dema ez di koma de bûm fegava Newrozê bê û li ser Hofkê bê fe ew helbestên ê radîkal ê şoreşgerî me ew digotin û tevî êm bûn jî. Çi helbestê ku min gotin êm bûn jî car carna min ê Seydayê Tîrêj ber min pir jê hez dikir û lo. Lê te digot ew ê min in? Na na wan zanîbû. Behs nedikir bes gava ku ê Seydayê Tîrêj min digot Piraniya helbestê Seydayê Tirêj navî dawî ditê. Ê bêbuhar piraniya wan jî navî tê gotin. Fe ew li halê xwe diyar dibe bê bê awan e. Lê ê min jî min digot nas dikirin yanî ino vana helbestî bîne. Belê. Belê. Kam tiştekî guhdarî bikin û me êdî berdewam bikin. Belê. Ka tê çi me re bixwîne? Ez ê welatê min. Belê. Hevalno, de werin govenda pêlewanên Kurd, Seyid Riza, Qazî Pîran Berzanî, Mezlûm Dogan bedenek pêçayî bi viyanê. De werin em silavan di xwînê de dakin, Newrozan bi agir û lîlandin bixemlînin. Paytexta welat Amed, Diyarbekira berxwedanê vejînin ta deng vegere bilbilên tehtên Palo, Dêrsim bi bagog û bîstonan re kirasê mihrecanê, mihrecana xwînê li gor bejna agirî ji rengê alê li bejna Ihsan birêsin. Newala qesaban, geliyê zîlan, çi û ne çi. Di landika pakrewaniyê de bilorînin, de werin, amûdîne em xewnan bi cî bînin, ma qey zehmet e li ser we. Êş û xem di gel min Binêrin li Mehabad, ax Mehabad. Ta kengî kirasê bûkaniya te wê ji rengê şevê be. Kindir di hustê me de bin bi şev bi roj me bi dar vekin û Xweda dimeyzîne û bêdeng dimîne. Ma ev dadwerî ye? Qey. Ta kengî giyanê dektor Şerefkendî di himbêza zemîneke xerîb de sar bimînin. Mahabad çima tu bêdengî? Bike qêrîn ezmanên mezda bihejîn. Mahabad gula bidarvekirî. Bûka xêr nedî ez ê ez sûn dixwim bi 11 stêrên ku gund û bajarên te ronî kirin. Qet ji bîr nakim na, giyanê qazî bi asîman ve maye daliqiyayî, wî daneynin na na, bila wilo bimîne, bayê Mehabadê wî bihejîne. Heyv, stêr, roj li dorê tewafê bikin, de werin amûdîne em xewnan bi cî bînin, ma qey zehmet e li ser we. Hewlêr, Keleha Mêrxasiyê xwe ragirtiyê te holako rawestand. Tu hîn dikarî çend holakan rawestîne? Tu dikarî çima na? Çiyayên Sefîn, Heybet Sultan, Zozik Hindirîn li pişta te ne. Kanî û sûlavên siruşta Kurdistanê te av didin bi viyanê. Tu qet sar nabî. Tîna agirê Baba Gurgur te germ dikî. Qubleya te ye, dilê te ye. Enfal, Helepça, rojên cejnê, axîn û giriyê te ye. Xema nexwe, mindalên şehîdan bi ala rengîn şa bûn. Amûdîno, perçak ji xewnê me pêk hat, werin perçeyên dîtir pêk bînin. Ma zehmet e li ser we. Belê. Bi dawî bû? Na, ez hîn berdewam dikim. Belê, fermo. Qamişlo. Xala li dêma welat. Qamişlokê bêhnek ji nêv buhiştê ye. Negirî û xema nexwe şermola keserên te dijimêre û bi hestiyên riziyayî re dilorîne. Her keserek û pûtek e. Her pûtek û raperînek e. Her raperînek û dehan şehîd. Lê çi bikim? Lê çi bikim? Bêje min. Mixabin çarenûsa te ketiye devê guran, li derya zikreşiya nejadperistan de tu bûye hêlan, li cezîra dil halane halan. Gengaz e gengaz e li ser wan kuştin û talan. Barçemokên şeva reş in, segên har in xwîn mij in. Êrîş dikin, talan dikin bihara dil. Paytexta min 62, 71, 49 û yek, du, du, sisê, hezar milê te giran kirine. De ka bêje min ez çi bikim? Di himbêza dayika xwe de ne û xerîb in. Cî û warê me ye û em tê de mişext in. Qadeke pîroz e bi xêr û bêr e. Tûrê parsê li milê me ye li welatê biyaniyê em parsa jiyanê dikin. Ma ne şerm e. Di mizgeftan de ez ê bang kim, di perestgehan de bihawar kim. Amed, Mehabad, Hewlêr, Qamişlo, werin bi hev re, werin bi hev re xewnan bicî bînin. Ne zehmet e, na ne zehmet e. Belê. Gelekî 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 spas. Giş bû ew. Belê. Min got vekî Na na tewa bû. Tu bûro pê hesiya ku dirêj bû tu sekinî. Erê wala dirêj bû. Min dixwazim bikim du parçe jî. Na pir baş bû. Pir baş bû. Helbest kînga hatî nivîsandin? Ev helbest welatê min. Avaya berî du sala bû. Du sal. Berî du sala. Dema bekî te dî jî gava min got 61, 72, 49 evana zagonên awarte bûn ê got rejîma rejîmê Kurd anî ser miletê Kurd. Fem zanî bû tiştên dijî şê bibin. Fem yek bû du du sê û heta aneka jî mixabin tevî got. Hevselam helbesta yekê a gi Qey Salihê Heydor xwend wek helbest. Tê bîra te kîja salê bû? Na bi Xwedê. Nayê ne? Na bi Xwedê. Helbest jî nayê bîra te? Helbest. Piçek jê jî çêdibe. Bi Xwedê ew helbestek wî ser Helepça hebû. Bes ew bû. Ew a Helepça bû. Li ser Helepça nivîsandibû wilo bêtir wilo ez pê êşiyam. Di wê qunaxê de em bibêjin hewldana bi kurdî nivîsandin, nivîsandinê. Yanî em bêjin asteng, mirov wan astenga çawan çareser dike. Eg yanî eger meseleyên ziman bên, eger meseleyên çavkaniyan, meseleyên pirtûkxaneyê, meseleyên yek dest pê dike xwe çê dike êdî. Ew çawa çareser dibe? Yanî em bêjin li wan welata yanî ew qedexe bûn û Yani tişta yek bixwaze dikare peyda bike heger pirtûk be, heger çavkanî bin, heger lê li vir em bêjin li welatekî ku ziman qedexe ye û bi zimanê serdestê xwe mirov perwerde dibe, yanî hestên wî, xeyala wî, fikra wî, ew damezrandina di çarçeweya wî zimanê serdest de wî ca wer kurdî. Yanî çawa mirov dikare wilo dewla xwe ji avê derxe wê çaxê? Yanî li gorî em bêjin nifşê we we çawa dikir? Bi Xwedê êm ez wek ser xwe bêjim. Bi rastî dayika min bi emr mezin e. Belê. Carna jê gotinin digotin wilo ez matmayî dimam. Min digot yadê ev çî ve ye? Ji bo çavkaniyek yanî mebesta te. Ji min re. Gotinek carna jê ev gotina halan dayika min derbas dibû. Min digot yadê halan çî ye? Digot la em gazî ye. Digot erê digot la ew çi halan e? Gotina kindir. Yadê kindir çî ye? Tu ku ewa gol dora qirkê dipêçin. Dayika me ez dibêjim a a esasî bû, a bingehî bû ku ku hewl da me û piştgiriya min kir ku dayika min şoreşgêr bû. Bavê min feqîr bû. Bavê min însanekî mele bû. Gotinek wî hebû lo ji bo ji bo kenî yanî. Bavê min digot law elhamdulillah digot ca we ne ne şûî ye. Digot ca we ne şûî ye. Digot zarokên wê guş çûbana. Mamoste Ez dibêjim ziman zimanê me yê. Ziman zimanê me yê, zimanê dayika me yê. Lê em wek malbat jî, bandora malbatê jî heye. Malbata me, xalanê me tev de karê siyasî dikirin. Fe em jî zarok bûn, em nav wan de bûn, em mijûl dibûn bi van tişta. Û li ser me roj jî dimîne, me li Pir Ciwan Haco hez dikir. Gotinên Ciwan Haco wilo hebûn. Gava got stranên derbas dibû ez diçûm li ferhenga digeriyan. Min got ka bê wateya vê gotinê çi ye. Hino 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 mirov ji xwe întilaq bibe yanî mirov fêrî zimanê xwe dibe. Tiştek wilo mir derbas bû carna jê min dikir. Min gotinên Kurdî her rojê min sê gotin nivîsandin bi Kurdî û mana wan bi Erebî û min li dikana diwezand. Dikana diwezand. Li Amûdê. Li Amûdê, li bajarê Amûdê. Fexor bi min hatibûn girêdan. Yani ne şert çi gotin bin? Na na gotinek meselen gotin lo em bi kar naynin. Em bi kar naynin. Belkî yani gotinên ji dikançiyan lazim bin. Na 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 na. Gotinin gotinin normal. Hene em nema bi kar tînin mixabin. Em nema bi kar tînin. Gotina spas. Gotina spas. Heta berî demakî nedihat gotin. Mixabin. Tu dibînî aneka tu ji zaroka dipirsî dibîn spas. Ev tişkî baş bû. Carna jî ez neçûm cem wan dikançiya digo Ebdselam ka te îro çek mer neaniyê. Fe ez dibêjim ji me re întilaq dibe. Me re tevî ku astengî hebûn em di dibistanê wan de bûn seqafeta wan bû. Lê ez dibêjim Amûdê ana ez li te mam ecêmayê bi rastî. Deqa ku min te dît min dît tu bandor li te nehatî tu bi amûdkî tiştexilî. Zimanê amûdê yê. Ê ma vek şîrê camero ye we. Nayê guhertin. Tu bikî nekî carna jê tesîr dibi bandora yê heye bes gava ez min silav te kir û te ez himbêz kirim û te gotin min gotin wilo bi rastî giriyê min hat min got 25 sal û hîn ew zimanê û hîn ew ew amûdkî yê. Belê. Di mesela çêkê de em bibêjin wexta me jî wilo bû, me dinivîsand gelek cara me fedî dikir em ji xelkê re jî bixwînin ya jî heta yek ji dostê xwe yê nêzîk ji tirsa ku ka ev şi'r e ev ne şi'r e. Carna jî em bêjin hinek hebûn mirov wisa wek gulwan a min dibû. Carna jî me nedigot me nivîsandî. Mesela me digot a hineka din e, ka bê ew ê din çi dibêje. Yanî ev bi me gişar derbas dibû ji ber dibistan tune û em bibêjin yekî wilo ji xwe bawer û piştrast û bêvaz hatim û zê binivîsînim. Di wê çarçeweyê de nizam êdî êwe meselen kesê meselen ki te jêr dixwend wilo tu rehet bû piştî em bêjin nivîsandinê ha. Belê. Kesên wilo hebûn em bibêjin tu bi xwe bi wî re rehet e, pir rehet e. Mesela em bibêjin piştî helbest jî tê nivîsandin û xelas dibe ez dibêjim sibê zê herim ji Ebselam re bixwînim wilo biryarek wilo jî heye. Ji ber bi hevdû hatiyî girêdan. Tişkî wilo derbas bû jiyana te de. Belê. Bi rastî min destpêkê jî digot helbestê xwe min ji kesekî re nedixwend. Wek te da xuyakirin jî min fedî dikir. Min digot nizanim ka ev çî ve ya. Ev hestana tên min û ji xwe re dinivîsînim. Yasîn ez Rokê min ji Yasîn bû. Yasîn Hisên. Yasîn Hisên. Ana li Silêmaniyê ye. Belê. Ez slavê xwe jî jêr dişînim. Yasîn rokê min jêr xwend. Di basê de bûm, min di basê de jêr xwend. Ji Qamişlo dihat, el kêlekayî bûm. Min got Yasîn bi xwedê tiştek heye ez dixwazim ez ji te re bixwînim. Got ka bêj min xwend got Ebselam gelkî xweş e. Min got wela gelek hene bes ez ez fedî dikim. Got were cem min. Ez çûm cem wîna û min helbestê ew xwendin. Jatî gotinê Amûdî hane, wilo xeber ji min re da. Got ya wela tu xweş nivîsînê, got wêneyên helbestî li cem te hene, sûretin gelkî xweşik cem te hene. Got çê nabe. Îca wî ji min re dineqihand jî. Min bi zimanê Amûdê dinivîsand. Wî Amûdkî got Ebsa min zimanê Amûdê nenivîsî, got zimanê helbestê jî heye. Fe wî gelek alîkarî min kir. Û Arşek Baravî jî. Arşek Baravî jî bi rastî ez çûm cem wîna jî kêfa yê gelkî dihat. Got bi vê vî şêweyê hanê dinivîsînê û vî zimanê petî dinivîsînê ew jî pir kêfxweş bû. Ev her du her du kesayetî bi rastî palpişt bûn ji min re û hiştin ku ez berdewam jî bibim. Belê. Fermû. Ka tu çi wer bixwînana? Westiyam. Belê. Westiyam ji ezazîlên di çavên te de. Westiyam ji çîrok û dîlana ezazîlan. Westiyam ji bêdengiya Xweda û bêhn firebûna sîngên sûtandî. Bejnan ditewînin ji qederê re. Dagîr kiriye zagonên wê xewnên me yî biçûk û va dîsa didize lavên dayikan li ber serê zarokan. Ey êşa nexuyayî êdî bes e, êdî bes e, xwe bide xuyakirin ta ez te bidar bikim. Belê, gelekî gelekî spas. Em bibêjin Di pirsa peywendî, danûstendin, nifşê we, yanî di wexta me de ez bawer im wê ana cihê be. Me hevdû kom dibû, me munaqeşe dikir, me pirtûk dixwendin, me em bêjin ew panel û nedwe çêdikirin. Tebî wê çaxê jî ne wek ana wilo serbest bû, bi dizî bû û gelo yanî ne bi diziya dizî ji ber tiştek tune bû bes hinekî tirs hebû de yî kom in û çûn û hatin a malay û nizam çi û ana wilo rewş çawa ye li gor baweriya te? Bi rastî mamoste. Yani ana her yek bi xwe mijûl bûye. Belê. Ji roja ku şoreş li Sûriya bi giştî dest pê kir û taybet li Rojava gelek navend wêjegeh li Amûdê vebûn. Ez ser Amûdê tînim ji ber ez lawê Amûdê me. Belê. Gelek semînar derfet vebû. Derfet çêbûn her rojê Her rojê ana vam li vir rûniştîne bawer bik li Amûdê şebhêreke helbestî heye yan şebhêreke wêjeyî heye. Li Amûdê ev hey du sal karekî pir xweş tê kirin, pir paqij tê kirin. Di wan semînara de, di wan şebhêrka de me gelek nas kirin. Hinek hebûn, helbestvan hebûn wek mesela ku min da xuya kirin berê min fedî dikir. Aneke ew tên dibêjin me re hûn karibin şebhêrkekê hazir bikin. Bi taybet nifşê keç. Keç jî hene bi kurdî dinivîsînin. Lê piranî erebî ne, bi erebî dinivîsînin. Belê. Lê ana ew ê erebî jî carna jî em ji wan re helbestna werdigerînin. Fe dibînin çi qeysî xweş bûyî, dibê çi qeysî xweş î. Ana ew jî hewldana dikin ku fêrî zimanê xwe bibin, karibin bi kurdî binivîsînin. Ez dibêjim ev serê du sala bêtir têkilîne pir xweş çêbûne di navbera nifşê nû de, nifşê nû. Û em bibêjin di wir de em yanî çawa ji ser bibêjim hayê we ji em bêjin tecrûbeyên derve, derveyî Amûdê em bibêjin, derveyî Rojava îca. Û derveyî Kurdistanê îca em wisa bibêjin hetanî kîjan radeyê mesen dikare bê gotin. Bi rastî ew tev de tê girêdan mamoste. Bi taybetî ez behsa helbestê dikim. Ha mesen helbesta başûr, a bakur, a rojhilatê, li Ewropayê ev xircira hanê çawa tê wergirtin? Bi rastî wê diriya pirtûka de be. Enternet jî kêm li vir tune. Car carna aneka dîs derfet çêbûyî mero carna jê mero dibîne. Yanî helbestê te gelek jê min diriya enternetê re. Min dîtine yanî. Bi taybet ew tiştên te hene wilo biçûk li ser Facebook yanî rojane rojane tên çapkirin. Em diriya wê nare ji xwe werdigirin. Bi rastî ew derfet tune bûn. Berî ew derfetin de mero karibe bixwîne. Me astengî didîtin. Lê di warê Rojava de nivîskar hebûn. Wek min da xuya kirin Salih Heydo hebû, Mehmûd Badelî hebû, Ezîz Xemcivîn hebû. Ew jî diriya semînara re dihatin bajarê Amûdê ya em diçûn wir me hevdû didît. Ê başûr bi rastî pir me ew nas nedikirin. Lê ez dibêjim ji îro pê vê derfet çêbûyî mero kar ji hevdû bînin sînor mero kar di 24 saeta de bigê bigê başûrê Kurdistanê jî mero kar bigê bakur jî ez dibêjim wê rojin bê wê çêtir bê çêtir wê çûna te başûr ev selam yanî alîkarî nekirin bêjin di hinek xwendin di hinek naskirin bi xwedê mamoste wext nebû wext nebû bi rastî ez ê vê gotina hanê bêjim nizanim ez ê bi xemgînî jî bêjim. Bi xemgînî ez dibêjim. Xweska em ser wê xewna hanê me vana. Nifşekî nû rabûyê. Min helbestek xwe carna bikar aniyê me nanê germ nanê germ me digihand şoreş şoreşgêran. Lê gav dema em çûn wir bi rastî gelek astengî dixistin pêşiya me. Taybet nifşê ne. Nifşê kevin me nas digirin. Zanîbûn em kî ne û me çi kirî û me çi nekiriye. Me xwe kiribû bi qurbana wan. Me xwe kirî bi qurbana gelka jî. Lê nebûye nerîna hanê mixabin li me nerîn. Ez çûbûm gelek wilo hêvî serê min hebûn. Lê derfet li pêşiya min dihatin rê li pêşiya min dihatin. Gelekî man wir. Heşt meha ez li wir mam. Heşt meha? Heşt meha ez li wir mam. Min karê giran dikir. Karê giran dikir. Carekê Yasîn Mirştexilî got li ku yî? Min got li tabqê 12 me. Got çi dikî? Min got ez sebê dikim. Xeber ji min re da, telefon wê jê min digirt. Ez naxwazim behsa wan rojan bikim rastî. Û vegera Amûdê çawa çêbû? Vegera Amûdê. Xweber bû yan mecbûr bû? Min nema karî bû. Û bi rastî ez ê vê nabêjim, ne go ez lo gotinekê dibêjim ez tirsiyam li wan de re bimirim. Hingî ez di êşekê de min jiyan dikir. Ez tirsiyam ku ez bimirim, min got ez herim Amûda xwe, hema mirin li Amûdê xweş. Bala li Amûdê ez bimirim wê ji min xweştir be. Ez hatim. Ana wilo heger dikaribû dîmenekê ji bo ez jî jê fêde bikim, ana têkilî çawa ne? Ana halê hazir nifşê wiha tehdîden û şi'r jî dîsa jî destnîşan bikim yanî ana yanî dev ji tecrûbeyên berê bertû em bêjin kî nivîsandî kê ne nivîsandî lê ana ne di çarçeweyan bibêjin wisa em bêjin filan kes û bêvan kes na wilo di çarçeweya hêviyê de di çarçeweya astengan de di çarçeweya em bêjin pêdivî û hewcedariyê de. Yanî ji ber piştî wê jî pirs wilo zê hinek pirsê di jî bikim ên kamê çi bikin ji van şi'ra wê çi bi serê wan bê ez ê wê jî bêjim. Bes ana tu wilo hêviya te çawa ye? Xwedê mamoste ez dibêjim derfet hatiye û her dem gava ku me li programê te jî me temaşa dikir te digot biştexilin. Yekî çi nivîsandibe beraqa biştexile. Bira wan hestê xwe derxe. Ez dibêjim gelekî veşartî hene aneka. Gelek veşartî hene. Belkî ana xortin me bibînin. Belkî ew jî ew hêz bê wana. Ew hêz bê wana bê bi xwedê helbestê min ji ê Ebdselam xweştir in. Ez ê jî têkiliyê bi mamoster bikim bera ez jî derkevim. Gelek ana gelek govar derdikevin. Li bajarê Amûdê bi xwe. Gelek govarê serbixwe derdikevin, ê girêdayî ne bi partiya ve. Bi kurdî ne erebî? Bi kurdî û erebî jî tên weşandin. Gelek tê dinivîsînin. Bawer bike em wan nas nakin. Heta ji fedyarin navê navekî di datînin li bin. Kabê derdikeve dernakeve. Kabê derdikeve ya dernakeve bitirsin yanî. Ez dibêjim wê ayinde pêşeroj wê baş be. Wê têkilî hîn jî xurtir bibin, wê baş bibin. Ji ber zemînek roj bi roj zemînek tê hazirkirin. Û em bêjin ew ên ku ev hêzên ku siyasî ne û ku em bêjin xwedîsazî û dezgeh û ew li çawa mesen li vê prosesê dinerin, ji alî piştgiriyê de, ji alî germkirinê de, ji alî peydakirina derfeta de. Baş e. Ne min got jî gelek dezgeh vebûne. Piraniya wan dezgeha girêdayî ne bi partiya ve. Ew partî jî hewldan wan hene û pir baş in jî. Wêjegeha Kemal Ehmed Derwîşê yê herîn herîn semînarekê li dar dixe. A orkêş heye, navenda hûrî heye, berî heftîkê me li vir me şebehêkek me li dar xist. Helbest. Helbest. Û gelek hinkî dijî hene van van hewldana dikin. Û li cem li cem tevaya civakê bûyî cê cê razîbûnê û kêfa wan tê. Wek yekî birçî û ev derfet jêr hatiye. Pir baş e. Em spasiya wan jî dikin bi rastî. Belê. Rast e. Diyarî Yasîn Hisên. Rêwiyê ku daye ser riyek dirêj û her gavekê li pişt xwe dizîvire. Carekê te ji min pirsî, Ma buhar di şikeftan de şîn dibe? Dema jiyan bêwate dibe, derya rojê himbêz dike, çav bihêztir, beden westiyayî û temberiya benefşan di nav desta de be, dikarim bihuştekê di dojehê de damezrînim. Li ser baskên 36 laçînan em ê biçin ezmanê heftan. Ta em bihuştekê li dojehê de damezrînin. Bi firiştan re temberiya benefşan talan û wêran bikin. Di nav siruşta wê de biçêrin, tîp bi tîp him bêz bikin û di nav destan de biguvêşin ta em destanan jê dawerivînin. Şîretan li ser kişwera xwedan bibarînin, xweda şiyar bike. Dizanim wê dergehê dojehê veke û bi laşên şewitî re dîlan û semayê bike. Belê. Piyayê dostaniya te û Yasîn. Pir e. Germ bû. Germ bû. Ev helbestgeva min jêr xwend mamoste. Min got ser baskê 36 laçînan. Got min va fêm nekir. Min got xweşik tê di raman bi. Got welleh min fêm nekir. Min got dîwana wî temberiya binifşan 36 helbest bûn. Min got her helbestek te û teyrekî baz e. Got welleh ve ser mişwî ve. Got veya neketî xeyala min de. Ewa ya keçek wî hebû bêrîvan. Carna jê Yasîn didî gava ku ji mal derdiket her gaveke bi ji xwe dizîvirî. Dimeşiya gaveke dil bi ji xwe dizîvirî. Rokê min got kuro çima tu bi ji xwe dizîvire? Got ya ez ê qey bêrîvanê vera domê dayê li piş min e. Êşek wî jî hebû û rewşa wî awarte bû. Xanî wî ne feqîriya wî derbas bû. Hêviya ku bi dawî bibe ev êş ji bo me giş alo ne ji bo Yasîn tenê. Erê Xwedê. Min ê pirsa çi kiriba Ebselam? Helbestên ku heta ana hatin nivîsandin. Wisa carna tu fikirî wisa wan berhev bike, çap bike, têkiliya ava bike, li cihekî bipirse, tiştekî wisa çêbû bi te re? Bi xwedî aneka 85 helbest hene. Yasîn pêşgotinek jî jêr nivîsan. Got divê tu çap bike. Dema ez çûm Kurdistanê bi rastî min kes nedît. Yasîn li Silêmaniyê bû, ez li Hewlêr bûm. Ez dikarîm giyaba me jî. Me wilo hişt. Ana xortin hene camêra ku divê em ji te re ça bikin. Ez bi hêvî im yanî ku helbestê min kem bûne, çûne. Ez dixwazim ez wan bikim dîwanek û ez ça bikim. Û ana ez karim bêjim dîwanek min dî jî çêbûye. Bi şêwekî di dûrî vê gişî ye. Ez wextî xilas be ew jî. Bes hîna min ev çap nekiriye. Ez dixwazim çap bibe û inşallah nêzîk xorna soz daye got ji min re çap bikin. Li vir yan li derve? Li Kurdistan. Aha tamam. Bi latînî? Bi latînî. Ew jî mesela derfeta em bêjin ew jî yek ji awayên piştgirî û lêgermkirin û hewldana vekirina em bêjin rêçên cihê yanî çawa zê bêjim carna te helbest wilo çirandin, avêtin, guhnedan tiştê wilo tirşê wî? Belê. Taybet destpêkê de. Wek min got ji wê fediya hanê re û ji tirsa ku ne helbest e û heta aneka jî ez caran ramandim ez ew çi bûn wana ez dixwazim ez wan vegerînim bînim bînim xeyala xwe nema tên bîra min. Min gelek qetandine, min avêtine. Lê piştî ku zarokê min jî çêbûn, Canê û Ciwan. Xwedê wan bihêle. Sax be. Canê nizanim qey qey Xwedê ye. Got radikeve li ezmana dinere dê baba bihêle ez ji xwe re bifikirim. Min got keça min tê çi difikire? Dê bihêle ez ji xwe re stêrka min nerim. Wilo carna jî ew dîmen najimirtînin. Ew sûret najimirtînin dihêlin ez binivîsînim. Ciwan û canê jî. Ê zaroktiyê. Belê. Yanî ew jî di heman em bibêjin pirsê de. Yanî ji derveyê em bêjin avêtinê û guhnedanê em bêjin eva ya Allah nexweş e ka zêdeyînim alîkî. Piştî nivîsandinê piştî nivîsandinê wisa em bêjin serrastkirin, hewldana carek din nivîsandin bes li gorî em bibêjin ew haleta a ku berê hatiye. Tiştê wilo te re rast bûye? Berê. Ana çima ku ez dixwazim ev ça bibe? Ez ê beraqa ev ça bibe. Ji ber ez teqez dikim ku a ku bê wê ji vê bêtir xurtir be. Wê bêtir xurtir be. Ez dibêjim beraqa ana wilo be. Û gama ji min bê pirskirin jî ez ê bêjim. Ez bi evaya hewldanek bû, çaxek bû. Lê va aneka hûn dibînin. Xwedî bike xwedî. Bêguman. Bêguman gelek êşên me, gelek xewnên me. Îcar mirov dipirse hinek vê ew ên destpêkê yanî an ez nahesibîm ku şe'r in yanî lê bi navê wî hatî çavkirin hema karibê neyê min in jî. Ez ez ji ber fedî nakim. Hestê min in vana. Min hestê xwe nivîsandî û. Qonaxeke demeke wexteke wisa bû. Belê. Kêfa min gelkî ji wan re tê. Û înşeallah ku çap bû jî ez ê yeka xurttir û xurttir. Û bêtir em bêjin nivîsandin kîng ewro em bêjin li ba Ebdiselam helbest ha kîng hatî ewro di baweriya te de. Şev e, roj e, havîn e, ziftan e, germ e, sar e. Yanî ana di vê germê de welleh şe'r nayê nivîsandin. Xwedê mamoste ez dibêjim helbest kengî bitê. Kengî bitê. Ez dibêjim êm ez Destê sibeha. Destê sibeha gelek cara bi taybet di van di vê rewşa hanê de germêj pir in. Germê ez gelekî şiyar dimim. Ez şiyar dimînim. Destê sibeha min gelek helbest nivîsandine. Destê sibeha de. Bêtir zivistan zivistana Amûdê gelekî xweş. Di di mesela em bêjin helbest nivîsandinê de hin mesen dibêjin mesen min ji yekî pirsî got heger ez nav nîşana wê Navê helbestê ez nenivîsînim, ez nikarim binivîsînim. Yanî pêşî divê ez navê helbestê binivîsînim. Tiştekî wisa bi te re derbas bûye? Na, mir derbas nebûye. Gelek cara ji mir dibû astengî jî navnîşana wê na. Min helbest bi dawî dikir û gelek cara jî ez navî ez dubare dikim. Min ji Yasîn dikim ya wela ez nizam ez vê vê helbesta hanê bi nav bikim. Yasîn digot ama çawa çêbû? Çilo dikar bi nav bike? Fe min navek gilo ma min jêr da tanî. Na ê min ji min re nebûye asteng eva ya. Min helbest gişt nivîsan gelek gelek cara dûr min navnîşanayê nivîsan. Ferm. Ger ez mirim teşiya dayika min î tozgirtî ji pencera bîranînan derxin bidin destên wê westiyayî ta ji axa Amûdê kefenekî ji min re birêse. Belê. Hey wala axa Amûdê wala mala me xera kir vê axê. Navî çi ye di helbesta herî dawî te nivîsand kînga bû? Helbesta herî dawî min îro nivîsand. Îro? Îro min nivîsand û min belav kir jî ser Facebook bes kazê çilo Na mebesta min yanî kînga bû min nego kîjan bû. Berî ku ez bêm cem te bi nîv saetê yanî. Înternet çêbû. Mîtor vêxistin. Forum min nivîsand. Berî bê cem te nîv saetê yanî min nivîsand. Yanî berî tu tê fikirî bû tiştekî wisa. Na na ez li rûniştî bûm. Tiştek hat bala min. Tiştek hat bala min fewran hema min min laptopa xwe vêxist. Û min tîpê yê kirin latînî û min nivîsand û min belav kir. Di navê çi yê têkiliya we li Amûdê? Yanî Amûdê mesela muzîkê jî lê hinekî xurt e û tembûr e û xiricira hunermendayî û stranbêj û têkiliya we bi war çawa ye em bibêjin? Ez wek wek me ji ber têkiliyê me bi komên folklorî re hebû. Me pir pir stran ji koma Serxumûr re min nivîsandiye. Koma Agirî stranek min gotiye. Û têkiliyê me bi wan xurt in. Bi hunermenda re. Û hunermendê Amûdê ji wek helbestvanan bi hezaran e. Pir in. Elî Mensûr Stranek stranek min gotibû da koma Agirî ew stran gotin. Gava ku min dît ez ez mam ecêmayî. Min got Elî got Elî got rokê hat cem min got ev stran li ber min got got min jî me got min ji devê te leqitandiye. Li tembûrê jî dixin? Li tembûrê jî dixim. Û ez strêm jî. Dengê te çawa ye? Wala bi ser Ciwan Haco dir, kîfa min pir Ciwan Haco tê. Mesela merok are bê Dengê te ana guhdarî bike. Ey wallah. Tiştekî wisa kurt bû. Ji bo em ji bela vê xwêdanê xilas. Erê wallah, erê xwedê. Ka wek kê yanî? Çi stran be? Tiştekî wilo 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 wek bînvedanekê wê bidênê. Ma ew jî şe'r ma stran jî ew. Ez bêjim Birîndar kirim xerîbiyê. Ez xwe re kuştim xerîbiyê. Dûr dibê çi? Çerî ne strayê ser rişka. Tamam te Lê birîndar kirim xerîbiyê. Tamam pir xweş bû. Te gavkat jî gotine gote ku ez ê vegerim. Ez ê pişt re te zeft dikim deng bê ya berdana. Ya ez ê çi bêjim bi Xwedê Ebselam. Ez pir kêfxweş im ji xwe yanî ana li Amûdê ez lal bûm ha. Ez nizanim ez ê çi bipirsim. Yanî û îca tiştekî dî jî heye. Rewş jî rewşa îro ana ku li ber dest e û divê rewşa ana ana ge em di nav xwêdanê dimanî jî û vê şevê yanî ev jî îca derdekî din e. Yanî derdê ku êdî yanî di hundirê vê germê de, vê tariyê de gelo wê helbest bikaribe ti rolê bilîze? Wê helbest bikaribe ana wisa bawşînkekê, bakî sar, sirrebayekê ji me re bîne? Yanî di vir de ev pirs jî tên kirin. Yanî meselen belkî xelk bi gelek tiştên din yên ku bi rastî jî ji war e, ne tenê ji helbestê belkî ji gelek tiştên ji helbestê pîroztir jî ji war girîngtir ye. Lê dîsa jî em bibêjin ji boyî me belkî em bibêjin ev rih e, ev ziman e, ev hebûn e, bê wê jî nabe, ev jî nan e, ev jî av e. Îca di wê çarçeweyê de zanim ê çi bikin. Em ê xatirê xwe bixwazin ji bîneran û em ê bi dengê te bi helbestekê bernameyê bi dawî bikin. Ez ê yanî ne ez ez ê ez nabêjim ez pir kêfxweş bûm lê ez pirî pir kêfxweş bûm. Spas. Û bi taybetî jî em bêjin xortên ê ku min nedîtine û ê ku min helbestê wan berê xwendine yan ê beşdarî bernameya bûne berê dengê wan bijî têkiliya me hev re heye. Wexta ez wan dibînim bi rastî hem xortaniya min tê bîra min hem hewldanên min destpêkê. Ez pir kêfxweş bûm gelekî spas ji bo Amadebûna te, em ê xatir bixwazin tu jî helbestê amade bike û em ê jî ji bînerê xwe yî delal re bêjin bernameyek din dîsa jî bi dawî bû. Dîsa jî em li Amûdê ne. Pir germ e, pirî pir. Lê pir xweş e jî. Lê em dîsa jî bi dilsojî, bi kêfxweşî Van bernameya pêşkêşî we dikin gelekî bi xatirê we bi navê xwe û bi navê helbestvanê Kurd Ebselam Xoce em ê li dengê Ebselam guhdarî bikin, hûn di xêr û xweşiyê de bimînin bi xatirê we. Berî ku bes bi kurtayî berî ku ez helbestê jî bêjim Belê. ez ê çilo wê gotina te ji bîr bikim. Belê. Dema te ku ez hatim û me mal nas nekir. Ez winda bûm. Belê. Ez çilo vêna ji bîr bikim ez nizanim. Wê ew jî bi helbestek. Di paxila zivistana buhûrî de ya xapînok, bîranînên lêvên bi xwîn li ser sînga şevê serxweş dibin. Di girnijîna çavên şermende azadî bend û bena diqetîne. Li qontara kovanan êş û xem berz dibin. Di şeveke kwîstanî de xatir jiyanê dixwazim, xatir dixwazim, xatir dixwazim. Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn, min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato.